Ez dixwazim hin tişta bînim ser ziman ji bo vegerê milet li Şehbayê yê ku derbazê Efrînê dibe. Daxwazek min ji gelê me heye yê ku ev berxwedanî bî çar sal li hundir Şehbayê de dike. Ji ber pêla berçav ya vegera koçberkirî û derbiderên Efrîna Rojavayê Kurdistanê, PYD bi berdewamî hewl dide vê pêlê pûç bike û ji nav bibe û di rêya rûpel û alîgirên xwe re propagandayê dike û koçberkiriyan han dide ku venegerin Efrînê. Dîsa PYD di rêya reklaman re wekû çespandina guhertina demografî ya Efrînê koçberkiriyan li kampên Şehbayê dixapîne û ji wan re dide diyarkirin ku mana di kampan de berxwedan e û veger xiyanet e. Di vê derbarê de Nûrî Birîmo li ser kiryarên PYD'ê di nehiştina vegerê de ji ARK'ê re da zanîn ku PYD xiyanetê dike û koçberkiriyan li gorî berjewendiya xwe bi kar tîne. Anha gelek cîhet hene li serê wan PYD û pkk xesaratê xwe û zirarê ku kandine miletê Kurd dixwazin taxtiye bikin bi va propagandê erzan vayê rûniştin di çadira de şeref e çûna şûn war û bavê xwe û kalê xwe û gundê xwe ewa şerefsizîye û îxanet e. Ê xayîn PYD ne. Brîmo tekez kir ku pêla vegerê pîroz e, lê divê her kesek xwedî li kesên vedigerin derkevin û piştevaniya wan bi her du rêyên aborî û watayî bidin. Îtîlaf jê tê xwestin de'mekî manewî û madî. Ew xelkê vegerin, teshîlat jê re çêbibin, werin parastin. Encûmena Niştimaniya Kurdî rolek wê hebe. De'mekî madî û manewî ji wan re. Ew xelkê vedigerê mihtacî tiştekî ye, divê vegerê. Vedigerê yanî şerefa Kurda vedigerînê wextê vegerê. Çekdarên PYD'ê herdem daxwaza garantiyan li vegera Efrînê dikin, lê çavdêr tekez dikin ku garantî li kampên Şehbayê de tune ne û kiryar û binpêkirinên wan di dermafê zarokan û ciwanên jêr 18 salî de berdewam dike. Ya herî dawî jî zaroka bi navê Fatma Îdrîs Nasan ji gundê Qujîma yê navçeya Cindirêsê. Ez Îdrîs im ji Qujîmo. Pênc qeçek sêwe destî min de hene. Qêzê min ê mezin min diişînê, teşema bilkebir bi min re ye û şekir û qêzê min diçî çolê pere danîne pê diişandin. Hevala hat. Kirin makînê destî birokî gindê çûçê girtin, di bira xwe çûçik vêra bîn, bira qawutan dibe em kokê xwe bibin, dibe bila were dêkê we were we bibe. Bavê Fatma dibêje ku li kampên Şehbayê di rewşeke xerab de dijîn û banga xwe gihanda Mezlûm Kobanê û got li Şehbayê gelek xiyanet têne kirin. Em çûn cem hevala, heval jî xwe li me nakir xudan. Heval Mezlûm, ez dixwazim tu were ser Şehbe biskimî. Ser Şehbe pir xaynetî çêdibin. Ji dema ku pêla vegerê dest pê kiriye, bi sedan malbat ji kampên Şehbayê, taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê û hin bajarên din vegeriyane Efrînê û ta niha jî pêl berdewam dike. Lê PYD berovajî wê yekê kar dike û koçberkiriyên Şehbayê wekû dîl girtine, her wiha wekû mertalên mirovî ji bo parastina her du bajarokên Nibl û Zehrayê bi kar tîne. Enqizû Efrîn min îhtîlal. Ji bo berxwedaniyê şehîdê me venegerin Efrînê. Enqizû.